Roja xwe dispartin heft rojên memê alan li Cizîra Botan qediyan. Di van heft rojan de kêlikekê ji zînê ji hişê wî dernediket û tim li pêş çavên wê bû. Wê hesreta wî ji çavên her sê birayan nereviya. Ew jî li rêyekê digeriyan ku wan bînin cemhev. Her roj ku derbas dibû, bi xwe re mam diheland. Ji bajarê Mixribê dabû rê, dê û bavê xwe, ab û tac û textê xwe li peyê xwe hiştibû û ji bona zînê zêdan hatibû bajarê Cizîrê. Lê ji destê wî nedihat ku xwe bigihîne yara xwe û têr li bejn û bala wê binere. Vêya ew dikeriband. Dema ku mem dîsa dabû nav xeyalan û bi zînê re bû, fikrek hatibû Hesen û bêyî ku haya kesî ji xwe çê bike, hatibû hinda Mîr Ezîn. Ne tenê Hesen ji bo mexsedekê hatibû hinda Mîr, Beko jî difikirî ku rêyekê bibîne û bike ku serî li mem û her sê birayan bigerîne. Ew jî bi vê fikrê hat derbasî qonexa Mîr bû. Gava ku hat dîwana Mîr, nêrî ku vaye Hesen li hinda Mîr rûniştiye. Bi şinekî silav da Hesen û Mîr silav lê vegerandin. Piştî silavê xwe berda erdê û li wan guhdar kir. Hesen ji Mîr re got: Mîrê min, ji zû ve te bang li me nekiriye û em neçûne neçîrê. Heger tu hez bikî, em sibê derkevin herin neçîrê. Kêfa Mîr ji vê gotina Hesen re hat. Hêviya ku ew sarbûna ketibû navbera wan ew ê ji navbera rabe, hema pê re qebûl kir. Beko ewanê ku çavên wî li fen û li hîlan bû, bi konetî got: Mîrê min, dibêjin mêvanekî celaliyan ji bo mexsedek dila hatiye bajarê me Cizîra Botan û li gorî gotinên ev mêvan bi esê xwe ve ji malek navgirane. Jê re dibêjin Memê Alan Sultanê Kurdan. Ka emê Memê Alan jî siwar bikin û bi xwe re bibin seyd û neçîrê. Em ê li nav çiyayê Cizîrê bigerin, seydaka wan bikin. Em ê kihêl û segla wiyan berdin meydanê. Em ê bîsekê li wira li jêhatîbûn û tecrübeya mêran temaşe bikin. Bi van gotinên Beko re rûyê Hesen xera bû. Mem li nav baxçe zînê dîtibû. Piştî wê xemgîniya xwe berda bû dilê wî, ji her halê wî xuya bû ku hesreta wê dikişîne. Loma li rêyekê digeriya ku wan dîsa bîne cemhev. Li ser vê rêfikra ku Mîr ji bajêr derxe, hatibû Hesen. Bêyî ku heya her du birêyan jî jê çê bike, hatibû hinda Mîr û meseleyê neçîrê jê re vekiribû. Mexseda wî ew bû ku keş ji zilaman li qonaxê nemîne, da ku mem û zîn karibin bi rihetî hevdû bibînin. Bekoya ewan dîsa tişta ku jê hat guman kir, dikir. Hesen bi zor xwe digirt û hema li wira dest nexe qirika Beko û wî nefetisîne. Lê kêfa Mîr li cih bû, pala xwe dabû ser cotê balîvan, lingên xwe dirêj kiribûn. Hilmek kûr ji qalûna xwe kişand, li Beko ewan vegerand û got: Na, devê min nagere ku ez ji vî alawekî re bibêjim bi min re were neçîrê. Lawekî gelekî nazik e, li gorî ku ez zanim mêvanê Hesen hîna pir ciwan e û delalî ye. Ji ber ku delalî rabûye û ji rêyek dûr hatiye, tirsa min ew e ku ji ser pişta hespê bikeve, ew ê ji me re bibe eybek giran. Beko got: Belê Mîrê min, ez li gotina xwe gelekî poşman bûm. Peyva ku tu dibêjî, ez jî bi seriyan disedeqînim. Ew lawekek qas rê hatiye, ji ber eşqê û sewdaya aqil di serê wî de nemaye. Li qisûra min nenêre Mîrê min. Ev nehatibû aqilê min. Ya ku tu dibêjî di cih de ye. Rast e, nehatina wî ji hatina wî çêtir e. Biryare ku ew ê sibehê herin neçîrê, bi fermana Mîr li nav bajêr bilav bû. Hesen tişta ku dixwast bi dest xistibû, Bekoya ewan dikira plana wî xera bikira, lê Mîr biya wî nekiribû. Bi dilekî rihet û bi kêf vegeriya bû malê hinda her du birayan û mêvanê xwe Memê Alan haya wan jî ji neçîra sibê çêkiribû. Piştî ku derbasî hêla malê bû, sîtê temî kir, ji wê re got: Sibê em diherin neçîrê, kes li qonaxa Mîr namîne. Tu jî mem bibe hinda zînê, zarokan temî bike bila nobedar bin.
gava ku wan dît em vedigerin bila xeberê bidin mem û zînê da ku mîr neyê û wan bi hev re zeft neke. Heta ku em vegerin ew ê hesretê dilê xwe hinekî bavêjin. Sibehê hemû kesên ku mîr xeber ji wan re şandibûn ne raştibûn tîr û kevanên xwe, kev û tajiyên xwe û bi xwe re anîbûn hatibûn li ber qonaxa mîr rawestiyabûn. Piştî ku mîr jî li hespê xwe yekeyel siwar bû, berê xwe dan ciyê û cizîra botan derketin. Piştî ku hinekî wext di ser çûna Mîrezîn û siwaran re derbas bû û dilê stê qenc ket cih ku siwar bi dûr ketine, li gorî Tamiya Hesen bang li mem kir û ew derxist bir qonaxa Mîr. Ew derbasî hêla jina kir, odeya zînê re wî da û vegeriya derve. Li vira zarokên xwe jî temaşe kir ku û hat qonaxa xwe. Zînê jî wexta ku ji nav bexçeyan vegeriya bû ketibû odeya xwe û deriyê xwe girtibû. Ji ber fediyan nema karîbû li rûyê kesekî binêre, heta nedixwest cêriyên berdestên xwe jî bibîne. Ji hêla din jî xema ku Mîr bibêze dikişand û ji xwe re digot çeko her tişt bi çavên serê xwe dît û ji awirên wî xuyabû ku çi qas behecî ye. Heger birayê min bi vê yekahan bihese, mirina min e. Gava ku bihîstî bû Mîrezîn berê xwe daye Neçîrê, hinekî bêhna wê hatibû ber wê, loma derî li ceriyan vekirîbû. Di devê şibakê de pencereyên te rûniştibû. Li ser xwe û mem ketibû fikiran. Xwe bi xwe gotibû xwezî mem neçûba Neçîrê û li van deran maba. Dema li nav bexçeyan mem li hember xwe dîdibû û mem tasek av jî wê xwestibû, di bîr de danî. Bê hemdê xwe bê wê ken li rûyê wê belav dibû û diket heyecanê. Wê gava ku zînê di nav xeyalan de bû, ji piştî wê xirta lingan hat. Ji wê hebû ku pêjina cêriya ye li xwe zivirî û xwest binêre bêka kîjan ji wan e, hew dît ku yê ketiye hundir û nêzîkî wê dibe memê alane. Ji kêfa ne zimanî nema zanîbû bê ew ê çi bike, ji cihê xwe rabû û ber bi mem ve hat. Xem, tirs û fediya ku piştî qewimîna nav bexçeyan di dilê wê de bi cih bibû û dilê wê teng dikir, bi derbekê re wenda bû, bi dengekî jî digot wey tu bi xêr û silamet hatî, wey tu li ser û her du çavê min hatî mêvanê hêja, wey tu di nav xêr û xweşiyê de hatûna paş perdeyan. Ber bi hav hatin, memê alan rehaş destê zînê û hevdû bi hesreta kûr hemêz kirin. Qasekê wisa şipiya man û hevdû di hemêza hev de şa kirin. Zînê got lo navo şîrîno memo, ez ê bi heyrana vê bejn û bala te ya zirav bim. Wê sibehê te bi rûyê xwe yê nûranî daîreya min ronî kir. Bi bejn û bala xwe ya zirav dil û çavên min xelat kir. Derdê min pir giran e xerîbo. Ez bi xwe di vê qonaxê de di vê daîreya han de bûm, lê dil û rihê min tim li ceb de bû. Tu çima wisa dereng hatî? Ma te nizanîbû ku çavên min li rêya te ye? Te nizanîbû ku piştî wê şevê min kirasê tenêtiyê li xwe kiriye û min xwe daye benda te. Mala Xwedê 100,000 car ava be ku vaye ez dîlbera bi kul û keser, xwediyê xewn û xeyalên te, mêvana te ya nîvê şevan, xatûn û rinda bajarê Cizîrê Botan li hember û miqabilê te sekinî me. Li te dinirim û dilê min yê bibû hêlîna xeman ji barê xwe rizgar dibe. Mem got lê delala min, ez bi qurbana xwe berda erdê û rûnî, ez ê bi heyrana wan çavên te yê reşbelek bim. Min jî dixwest ku nesekinim û werim hinda te, lê ji bajarê Mixribê ne kesî navê bajarê Cizîrê bihîstibû, ne jî kesî bi rêya bajarê te zanîbû. Tu zanîbî piştî wê şevê gava ku ez xewa şiyar bûm û min tu li cem xwe nedît, hindek mabû ku ez aqilê xwe wenda bikim. Bey te roja min bibû şeva tarî û zindanek kûr. Lê niha xeman bide aliyekî, vaya min qonaxa 6 mehan di 15 rojan de qedandiye û ez hatime hinda te rindê me. Vê
سبê çavên min li bejn û bala te ketiye. Vî bajarê Cizîrê tevdek li serê min behen daye, li min bûye misk û ember. Lê çavreşê bên xweşê Delalê ji saeta ku min tu li nav bexçeyan dît û vegeriya min qonaxa Hersê Bireyan bûme wek miriyekî. Ji wê gavê û pê ve dîsa tam tiştekî ji min re nema û ji bona ku min hişt tu ji vira wisa vegerî min xwe wek gunehkarekî didît. Hesen ji ber vê rewşa min pê derxist ku ez çi qasî dixwazim te bibînim ji bo ku em hinekî têkevin kêf û mihbeta dilan. Rabû kir ku mîr tevlî koma hevalên xwe derkeve neçîrê û ez û tu em bi tenê bimînin. Xweha te stê ez anîm heta ber derî û vegeriya. Zînê got: Lo Delalo, ez ê bi heyrana Siltanê Kurdan memê alan bim. Te ji bona min qonaxa 6 mehan di 15 rojan de li dû xweştiye. Lo xerîbo, îro serê 6 mehan e ku çavên min li rê û dirban e. Min digot Xwedêyo, bila Delalê dilê min were ez û wî qasekî bikevin kêf û mihbetê. Jê û şûn ve ez razî me bila bejna min azrav guliyê minê egalî bi agirê dojehê bişewitînin. Memê alan û Zîna Zêdan li kêleka hev rûnişt bûn, ketibûn nav peyv û sohbetek giran, gilî û gazînên xwe bi hev dikirin. Xwespar dibûn hev dû hesîrên wan wek baranê dihatin xwarê û hesreta ku piştî wê qewemîna şevê ji hev re bilêv dikirin. Ji wan bûbû ku wext derbas nabe û ew ê mîr dereng vegere. Di dilê xwe de digot: Heya vegere, mîr Xwedê mezin e.